بل نديرها ونوجهها نحو ما يعيق التوافق والاتفاق وما يضمن الاستقرار. هذا جعل أكثر من مليون إنسان بدون خدمات من قبيل الماء والكهرباء. هذه الحرب هي حرب الانتقام لداعش وحرب انتصار شعبنا على مخططات الفتنة والدمار، على عكس الآخرين الذين آثروا التبعية لتركيا والتآمر على بلدهم. Di vê êrîşa dawî de û êrîşên berî wê de bandorekî pir neyênî li ser rewşa penaberê got kampa de, taybet kampa Waşûkanî di eynî van roja de berê de berî çar sala de 2019 dewleta Tirkî dîsa bi balefirên xwe şer bi tol û top û hewanê xwe bi çeteyên xwe êrîşî li ser bajarê Serêkaniyê û Girê Spî jî kir. Heta ana ew bandor li ser psîkolojiya wan heye ji ber wê jî derdora kampê wek hûn zanin balefirên yê bê mirov êrîşî wê navendê derdora kampê kir tirsek xist nava zaroka di nava jina de ew saziyê mirovî ê ku alîkariya wan dikirin neyê fermî ji xwe xwe vekişandin ji kampê. Him jî ava ku dihat ji wan re ew avaya jî li cihê stasyona wê jî hat xistin. Elektrîka ku ji wan re dihat elektrîk jî derbe xwarin. Ji ber wê bi rastî rewşa kampa ber bi demsala zivistanî di bi van derbên êrîşên dewleta Tirkî de wê pir kambax be. Çimkî yanî alîkariya mirovî bi taybet ê Neteweyên Yekbûyî tune bona wan a tenê Rêveberiya Xweser û çend rêxistinên mirovî ê xwecihî alîkarî destekê didin wan. Ji ber wê jî rewş ber bi zivistanê diçe rewşekî xerab e. Hêviya me ew e ku alîkariya mirovî bo wan çêbibe him seknekî navdewletî li ber beramberî van êrîşê dewleta Tirkî ku bê gerek bê rawestandin û destekê bidin Rêveberiya Xweser çawa bikaribin xizmetguzariyê ji penaber û koçberan bikin. حيث تراهن هذه الدولة على سياسات الإبادة والتهجير والتدمير وتمارس دعما مطلقا لل.